Jinên bîyên Mosulî kom dibin û xwarinên gelek xweş ji bo kesên hevcedar çêdikin û belav dikin da ku ev kesana di meha Remezanê de bikaribin fitara xwe vedikin. Dildar, pakêtan bi dolma, birinc, xurme û şêrînayî tije dikin û radestê malên ku li taxa bajarê kev yê Mosulê dikin. Buhaya pakêtek xwarinê bi 10,000 dînarên Iraqî dibêje û îmat jina ku rêbertiyê dike. Ev hevildana piştî ku raman li ser medya civakî belav bûye, ji aliyê bexşivanan ve tê finansekirin. Projeya fitarên xêrxwaziyê di roja yekî ya Remezanê de dest pê kiriye. Navê projeyê fitarên Musuliyan e û ji aliyê rêxistinek xêrxwaziyê ve Taama Musulê, xwarina el yeqîn ve tê li darxistin. Rêxistin ji bo jinan, kar û xebatan peyda dike, bi piranî jî ji bo jinên ku bîne. Hejmara jinên ku ew dişuxulînin di demên dawî de ji şeşan bûye sî, da ku pêdiviyên di dema tedbîrên bo vîrusa korona û Remezanê de were bi cih kirin. Kesên dilxwaz serê sibêhan diçin der û dorê û ji xêrxwazan pere berhev dikin û piştre vedigerin da ku fitarê amade bikin. Dilxwaz rojane çel pêncî pakêtan radest dikin bi piranî ji bo niştîcehên bajarê kevn yên ku li Rojavayê Mosulê. Mirovên li taxên xizan bi gelemperî rojiya xwe di fitarên civakî de dişkînin. Lê îsal ew nikarin vê bikin. Ji ber vê yekê li şûna ku dayîna fitarek li derve, ev hevildan fitarê tîne malên mirovan. Em dixwazin ku mirovan ji fitarên komkirî dûr bixînin. Ji ber ku krîza vîrusa korona bandorek mezin li ser rastiya civakî kiriye, dibêje yek dilxwaz.